çandî vet? Min pel çandî, beqdûnis çandî, min cercîr çandî, min xes çandî, min hemû tişt çandî elhemdulillah. Kê navê te kir? Bavê te yê diya te? Bavê min. Nektel. Çi mana wê çi ye? Nektel dibêje di Yasînê de nektal we nel'eb gava Mûsa birin. Radiyallahu anke birin birin Yûsuf birin kirin bîrê de. Niha navê gundê we Qêzî ye. Navê gund ji ku hatiye? Ê Xwedê ez nizanim. Yextiyarê me berê hatin vir û ev nav lê kirin û em ji man û wilo em nema zanibê. Ji we re negotin? Negotin. Heta niha jî em nizanin. Yadê ev çend sal te ilo ev neqeş kirî? Hîn keçik. Hîne keçik bû. Kê ji te re wilo kir? Warez. Zarê apê min bû. Ê wa wilo deqan ji wa jî êm deqan. Got destê min şayim gula we got wa ê min deqan. Ha derî veke ha. Ha. Çawa hatin? Dî wir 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 wir. Ay. Ez herre kirim, dî were. Bes tedî ê zilamê kevin wilo tefkîra wana ne ewqasî û yanî ana huner bûye bûye tiştekî Beşekî ji civakê ne. Beşekî ji civakê rastî û gelek yanî bi rastî ez kêfxweş im jî gelek milet in û zarokê xwe gelek gelekî çînin aleta. Rêwîtiya ax û welat li vir dest pê dike. 2026. Gundekî gelekî xweş e. Niha me berê xwe daye başûrê bajarê Qamişlo bi 26 kîlometr. Navê gund Qêzî ye. Ji xwe gundekî xweş e, gundekî biçûk e lê niha jî berf bariye gelekî xweş tê. Bi rastî jî dema me re derbasî gund dibî hemî tiştê xwezayî tu tê de dibînê. Yek jê vê gundê Qêzî ye. Em hewl didin di vê sala 2026 a de em gelek gund nas bikin. Ta ji Dêrikê heya Efrînê. Lê viya me bin em ê gund bi gund bigerin. Em ê serdana we bikin Bernameyekî xweş bara çê bikin. Em ê niha jî gundê Qêzî nas bikin. Dê kerem kin. Temaşevanê me çiqasa berf bariye û xweş bûye rastî jî îro rok jî derketiye. Em ê niha derîkê derbas bibinêne çawa berf hatî ser wê derî. Derîk hezar çêrokî wê heye. Niha jî em ê derbas bin û em ê bavêjin kemîrvanê xwe jî. Merhaba yadê. Çawa ne baş ne? Navê te xêr? Mirab te re bê? Tu baş e? Baş im elhamdulillah sağ ol Rabbi çi halê we? Wey ser serem yadê. Gundê we hêr û spî bûye. Ne? Xweş bûye. Berf baş bariye. Ne? Kanê nêzî bikî? Maşallah baş hatiye. Xeyra Xwedê Li qîza gund jî ne? Lê bûka gund jî. Tu dûr neçûye. Na. Mala bavê te li vir e? Mala navê çi? Bavê min Heci Ezîz. Heci Ezîz. Te pismamê xwe kiriye. Eh, sarê lay apê min. Lay apê te. Eh. Xwedê we ji hev re bêle. Sax bira. Sakî li wir ew jî li wir çi dike ew li wir mêşê hingiv. Mêşê hingiv. Li we çi çandî ber? Min pel çandî, min beqdûnis çandî, min cercîr çandî, min xes çandî, min hemû tişt çandî elhemdulillah. Hema te dûr wê jî xelek çiyê kiriye? Ji bo çi pez nexe? Ji bo mirîşk neke. Mirîşk. Ev ev jî xaniyê we û berê tu xanî hebû çi hebû li te? Erê wele giş xanî bûn û ca ket. Dar bûn darê me giş. Darê çi hebûn? Kurma. Wele ê tirî bûn, ê mişmişa bûn, ê keres bûn, ê fisteq helebî bûn hemû tişt. We hemî li vir de çandibûn. Aniha tenê darê zeytûn ez dibînim. Niman. Hişk bûn. Ew çi te çêkir yadê? Ew çi jê re çi? Bûk. Bûk. Ele kaner ba bûkê. Ji bo ge. He? Ji bo çûk. Xesê min e xwe. He? Ji bo çûk xesê min e. Eh. Na bes ketim. Çûk xesê min e xwe. Ji bo xesê te nexe, çûk nehate. Erê ji bo çûk xesê min e. Yani ero vê dibînî nayê. Eh. He. Ev jî dest ne? Ev jî serî ye? Ê de baş yanî. Wîn hemî tiştê xwe bi destê xwe diçînin ne? Eh. Ne? Erê wala. Wî nakirin. Na em na wala em nakirin elhamdulillah giş malê. Bulgurê we ji malê. Burgul ji malê, nan ji malê, ez nanê tenûrî çêdikim, Erê. ê sêlê çêdikim, ê burgul ji mal çêdikim, em çêdikin elhamdulillah. Û xes û pîvaz û bexdûnê. Heme tiştim ji malê. E. Ê de baş ya dê. Saeta Xezer cem xalo jî. De her saeta. Kabîne e. Ben cem xalo jî kabîne çi dike xalo. Beş baş bariye. Valla ev çend sal in wekî berf nehatiye. Ez zanim çar sal in ev berf nebariye. Roj baş. Siba bi xêr. Çawa ye xalo? Tu baş e? Kalem xwe nêzî min navê te bi xêr? Navê Fewaz. Fewaz. Apê Fewaz. Hatî cem mêşê xwe. Apê Fewaz hatî cem mêşê xwe. Tu çend sal mêşa xwedî dikî? Walla şixulê 20 sal e. 20 sal. Yani emrê te çiqas e bi te mêş xwedî kir? Emrê min teqrîben 40 sal bû. Çel. Çel bû me anî. Dora 30 sal, 33 sala, 34 sala me anî. 33 4 sala. Eh, me anî. Jiyanekî xweş be bevr derbas kirî. Te û mêşê xwe ve wa jiyanê xweş bevr derbas kirî. Eh, wah. Ha. Derbas bû. Berî te kê li gund mêş dihewandin? Kesî nehe ji min pê vê. Tu tenê? Tenê ez hewandim. Apê Fewaz tenê mêşê wî yani di gunda. Erê mêşê min tenê Ne? hewandim. Ê min tenê. Em gov dixwe? Govê xwe eslî ye? Elhamdülillah erê wallah govê eslî dixwim. Ne? Çend zarokê te ne? Wallah şeş in. Şeş? Sê keçik ne. Sê keçik. Sê keçik û şeş lawik. Elhamdülillah. Zewicî ne? La wallah lawik sê mane û sê zewicî ne. Sê mane û sê zewicî ne. Û keçik? Keçik di do zewicî ne yek mayî. Xwedê bêre, Xwedê gişta. Kişî derdora te ne? Ew li ba te ne giştî? Na wallahi hinek çûni sê di do çûni çar li cem min in. Çar li cem min in elhamdülillah. Keçik li cem min in elhamdülillah. Keçik jî çûyî yek çûyî yek di do mane. Ew ne zewcî yê. Keçika min yek ne rîma ne zewcî yê. De Xwedê inşallah dawete wan bije em dawete wan bibîne. Ka were mêşê te bin ka te xistî ku derê? Apê Fawz ev bi destê xwe te ava kirî ne? Ev bi destê xwe ava kirî. Kerpîç e. Ha, mêşê te ji li vir dane? Çend kewar ne? Çar. Çar tenê ne? Ha, ji bo temaşvan ji bînin. Çar tenê apê Fawaz xistî. Berê gelek bûn. Berê gelek bûn. Erê walla. Berê. Mirê. Mûsim nehat. Ha. Buhar çê nebû û mirê. Nanê û xwarina wan ma ez jî şekir nadim wa, xwarinê nadim wa. Şekir ez nadim wa. Ana ew çi dixwin? Hê? Ew çi dixwin? Ew dirin li halê xwe ha vay ha van ev. Ev gulê wan e. Tenê van dixwin? Ev çi navê wê? Navê wa vaya wek sinober sinober awayî çî ke kulîkê wa derdikevin û tê dixwin. Kam nêzîk xwe nêzîk bike? He wer. Hingiv jî heye? Hingiv jî heye. Ka were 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 hinekî. Ha, hingiv jî hat. Çawa ye? Allah ser çavê. Navê te bixêr? Navê min Nektel. Nektel. He. Kê nav li te kir? Bavê te li diya te? Bavê min. Nektel. He, Nektel. Çi mana wê çi ye? Nektel dibêje di Yasînê de Nektal we nel'eb gava Mûsa birin. Ha. Radiyallahu anh ge birin birin Yûsuf birin kirin bîrê de. Erê. Kirin bîrê de ji bavê xwe re got ku nektal we nel'eb. Ha. Sûreta Qur'anê ye. Erê. Ji wir hatiye. Ha. Nektal we nel'eb. Unguv. Ka kerem bik bix. Ha, ev jî unguv. Her unguv bateyê. Unguv vay elhamdülillah. Ne? Navroşim. Navroşê. Na. Ji malbatê tenê re. Malbat û zarokê min malbat êcê dimo. Haw. Nayê nayê firotin. Cem min nayê firotin, em nafroşin. Nafroşin. Rûnê kurmancî jî bate heye. Elhamdülillah. Rûn jî heye. Rûn heye, unguv heye, nanê tenûr heye. Elhamdülillah. Tamam. Elhamdülillah. Hingim jî heye, rûn jî heye. Baş e. Xêr pir e. Ka tu çi karî dikî? Walla ti karî na. He. Baş e. Ka te li xwand nexwand? Na. Te nexwandî? Naxwînim. He. Xurtê we li vir çend hene, çend xurt hene? Xort di birê min li Qamişlê ne ez tenê li vê de. Pismamê te ew? Pismamê min layek xalê min tenê li vir e hew. Ewropa? Ewropa hene. Kî? Layê xalê min e, zarê apê min e. Çi ne navê wan çi ne? Ciwan e, Selîm e, Miqdad e, He. Ferhad e, He. layê apê min Feremez e. He, tu silavê xwe ji kê re dikî? Silavê xwe ez ji Ebû Nûra re dişînim. Erê. Layê apê min e. Silavê xwe ji zarê apê xwe tev dar dişînim. Erê. Zarê xalê xwe tev dar e. Erê. Bavê Nûra. Spasiya wî dike. Wî bi xwe telefon bike xwest ez werim bê gund. Ne? Miqdad. Spasiya wî dikim. Erê. Spasiya binamê me Miqdad. Erê ser çava. Dem spasiya we dikin. Mala we va be. Wê sax be. Sax be. Sax. Gundê we xweş e. Elhamdülillah xweş e, gelkê xweş e. Ma kes dijwarê xwe diqere. Welat xweş e, gund xweş e. Ma ded welat dibê xerîbî zehmet e. Mirin jê xweştir e. Mirin jê xweştir e. Jê xweştir e. Ne? Erê. Ma icab got îca elhamdülillah baş. Gundê Qêzî. Gundê Qêzî ya. De baş mala ava be. Temaşevanê me, em li gundê Qêzî ne. Me xwest em dîroka vê gundî jî nas bikin. Bi rastî jî berfekê gelekî xweş hatiye. Ji xwe me got ka em li ser berfê rûnên hinekî li vir jî em behsa gund bikin. Ji xwe ser destê min ê rast apê Ferhan e. Destê min ê çepê apê Seîd e û apê Dijwar e. Hûn çawa ne baş ne? Wala elhamdulillah em baş in. Ev çend sal in berf vana nehatiye? Wala ev heft heşt sal çêbû. Heft heşt sal. Ana 2014 li Qamişlo baş bû barû. Erê li Qamişlê baş bû. Li vir tune bû gund. Tune bû. He. Niha navê gundê we Qêzî ye. He. Navê gund ji ku hatiye? Ê Xwedê ez nizanim. Yextiyarê me berê hatin vir û ev nav lê kirin û em ji man û wilo em nema zanibê. Ji we re negotin? Negotin. Heta niha jî em nizanin. Tedî mesela dema Osmaniya da tîpa kê tune bû dikirin qê. Ya kezî ecebê lê qezî qêzî ye. Ji we re negotin yanî. Na na gotina xêzî û hew. He. Û bi ereba dema em bêjin rejîma Baas çi navê gundê we lê kirin? Xirbit Qadî. Xirbit Qadî bi erebî. Ama wek kurmanc dibêjin Xirbê Xêzî. Dibêjin gundê Qêzî. He. Apê Seîd, niha em bijin gundê we kî ava kirî? Kalkê me ava kir. Kî bû av kalkê te? Kalkê me Hecî Elî bû. Apê Seîd, niha em bijin hûn ji ku der hatin vê gundî? Ji Mela Sibat. Ji gundê Mela Sibatê. Mela Sibatê. Hûn hatin vir. He. Hûn dest bike, hûn hatin vir rûniştin û li vir gund ava bû. He. Berî we kes hebû? Kes tune bû. Kalkê min bîr kola. Navê kalkê te çi bû? Hecî Elî bû. Hecî Elî bi tena xwe bû û zarokê wî bêra bûn? Zarokê bêra. Birê wî hew? Na birê wî gobirakê min heye em nema zanin li ku bû. Û ne we nepirsî li ku derê Me maye? pirsî nepirsî xuya nekir. Navê wî çi ye? Navê wî jî nizanim qala Dawûd dikir wala nizanim navik lê dikir. Niha gundê we ev tenê lê gundên din jî hene em bêjin. Na gundên din jî hene. Kijan gunda? Eslo heye û ew gundê li Tilberek heye navî çi ye? Recim Tifêhî Tilberek e. Xirbit Gêrtan jî. He. Xirbit Gêrtan? Gêrtan. Ew em dikin Xirbit Gêrtan. Bi Kurdî dibên çi? Navê wilo ye. Ewlo ye. He. Ew jî pismamê we ne? Apê me bû. Apê te bû. He. Ana pismamê we ne. He. Apê Seîd navê ji kujin eşîrê ne? Em eşîra Mila ne û esil Cemaldînan in. Fixdik ji eşîra Mila yî. Cemaldîn. Na eşîra Mila gelekî mezin e. Erê mezin e. Ev Heya Reqayê. Erê ev Fixdik jî. Serêkaniyê. Ev Cemaldînan e. Mala girtan em Cemaldînan e. Belê. Ama herêm Temika ye. Û em di nav eşîra Temika de ne. Belê. Belê. Niha gundê we çend mal ne? Xwedê ana nehdeh mal li vir mane. Xaniyê wa ha. Ew çûne beled xaniyê wa caiz. Aniha piraniya çûne Qamişlo. Hesekê. Hesekê jî hene. Hene. Ana mala te jî li Qamişloyê? Ti çend sal te li Qamişloyê? Ev heft heşt sal çû. Ne zû daye. Na. Ama gundê we wîn her tên gundê xwe. Em tên gundê xwe rê. Gundê we çawa berê em bêjin oda mîvan hebû. Erê oda mîvan hebû ev eciwarê me giş dihatin ser qehwê lê vedhewiyan wense bû. Erê. Erê. Oda a kî bû? Oda a apê me Çelebî bû. Niha kalkê te bû Elî? Hec Elî? E, kalkê kalkê. Kalkê kalkê te. Dûra zarokê wî kî bûn? Hecî Xelef bû. Erê. Hecî Xelef û Hecî Hisên bûn zarokî bûn, di lawkî bûn. Erê. Û ev di giş ev ê di jê. Ê dira zarokê wî çêbûn? Jê fer'în. Kî û zarokê wan? Çelebî hebû, Hecî Hisên hebû, Ehmed hebû, Newaf hebû, ev ê Hecî Hisên bû. Û ê Hecî Xelef Gurrî hebû, Hecî Ezîz hebû, Hecî Selîm hebû, Hemîd hebû, Cuma hebû, Himed hebû. Erê. Ana zarok zarokê wan jî hene. Ana zarok zarokê wan jî hene. Her malek na zarokê wan çêbûne, zewicandine. Bûne eşîrek. Erê. Erê wallah. Em bijin behsa nikî xwendinê bikin. Di gunda xwendina we li ku derê bû? Xwendina me ewil em diçûn gundkî li vê derê jêr digot Amir. Belê. Piştî wê medrese li cem me çêbû û elhamdulillah jê xericîn. Çiqas em bêjin xwendevan li gundê we em bêjin ê çûne zangehê ye. Yanî em bêjin bûne endezyar ya doktor yan em bêjin yanî xwendina xwe kirin yanî. Erê xwendina Çiqas kes heye? Xwendina xwe kirine, bakalorya xelas kirine, hinka camia xelas kirine. A niha jî bi xwe hemî bi zimanê kurdî dixwînin ji xwe. Yani niha diçim bi zimanê xwe dixwînin. Ev zimanê xwe jî dixwînin. Erê niha nifşê nû derketî ji xwe zanîngeha Qamişlo dixwînin. Heta bi keçika jî bi zimanê kurmancî dixwînin. Erê. Çiqas xweş e. Pir xweş. Dema we de we bi zimanê xwe nizanî. Yani kurdêtî tune bû ji ber ku erebî bû. Erebî bû kiş. Apê Seîd niha wîn debara xwe bi çi dikin? Gundê we. Ziraet e. Çandinî ye. Em bêjin av heye. Erê bîr hene. Bîr hene. Çend bîr hene? 4-5 bîr hene bes ana yek di dot şixulin ê di sekinî. Niha em bêjin piraniya hûn çi diçînin? Yani em bêjin gundê we. Ziraet yani. Çandinî. Nîsk, genim, ceh, av. Pembo? Pembo çi? Çîne? Birêm pembo çîn. Hinekî ji me re behsa gundê xwe bike. Berê çawa bû? Dema wîn zarok li vê gundî, wîn li vê gundî mezin bûn. Walla zarok bûn xweş bû. Dema zaroktiyê xweş bû. Me bi xara dilîst, me bi hûngilîskê dilîst, em çûn civata, me Derdiketin seydê xweş bû. Kerebe tune bû. Na. Elektrik tune bû wê demê. Enterîk merheba wek karebe vê dinyê giş amerû bû. Em bêjin we şevbirkê xwe çawa derbas dikirin vê gundî? Bi qelemaça me derbas kir, bi hûngilîskê bû, bi dama bû, bi rica bû. Kesî çêrok nedigotin çêrok van? Berê wela çêrok jî digotin, hebûn, yextiyara digotin. Kijan navê wan çi bû? Xwedê yextiyara ma yek jê bavê Ebû Aîd bû. Navê xwe çi bû? Newaf bû navî. Ew çîrokî xweş bûn. Geb erebî digo, geb kurmancî digo. Û kalkê min jî ew jî zanebû Hecî Xelefê Gêrtan. Û jina? Ew biçûa kîja civatê belkî 20 30 zilam lê vedhewiya. Û jina? Wê demê jin çêrok nedigotin jina jî. Jina jî digotin. Navê wan çi bûn? Xwedê navê wan gelek bûn. Pîra Koçê hebû, Pîra Finco hebû, Pîra Meysarê hebû. Ev gişa çêrok ji me re digotin. Ne? Erê walla. De rehma Xwedê li wan gişta bê. Li ê te jî bê. Û Xwedê tenduristî baş, sihetê xweş bo we em dixwazin. Ya ehlen û sehlen. Gelek spasiyê we dike. Ehlen û sehlen. Sağ be. Destê te germ ne? Ês ber sobê bûm sibê de. Yadê ev çend sal te ilo ev neqeş kirî? Û hîns keçik bû. Hîne keçik bû. Kêş te re ilo kir? Warez zarê apê min bû. Êwa ilo deqan wa jî ê min deqan got destê min şay min got law we got wa ê min deqan. Binê temaşevan bînin. Çi ev rûk e? Hew jî. Ê kî bû? Keçika apê te bû? Wilay apê bû. Apê te bû. Navê xwe çi bû? Navê wî naxe Emer bû. Emer. Çûyê rehmetê û. Ev mala te ye? Eh mala min. Te qîza gund e jî. Ne? Zarokê te hene? Erê sînê li beled. Her sê çûne bajar. Tu bi tenê hiştine? Ez û zilamê xwe û carê her în tên cem me. Kanî, zilamê te kanî? Nexweş diçûyî Qamişlî. Ha, Xwedê rehetê bidê. Ez tenê li vir mam. Ha, Xwedê rehetê bidê. Erê wala. Silafê me ji bo zarokê te jî, ji bo Ala jinê ser te jî. çavê min hûn hatinî. Sax be. Ev te çi vir xistine? Ka were were. Ev. Ka ev çi ne? Em nalê hespan. Nalê espa. Nalê wan e. Ka derxit Me nigê wa dixist nigê wa heval. Ev jî Ka ne derxê ka min. Erê he. Me nigê hespa dixist. Nigê hespa. Hespê û hebûn. Çend bûn? Gelek bûn bes vê telê di du tenê man ê kalkê min bû. Kalkê te navê xwe çi bû? Navê wî Hecî Hisên bû. Hespîn hene, ba te hene, vir hene. Kî? Hesp hene. Na, zû dima çûn ê berê bûn. Berê bûn. Ev jî berê pêza diçûn. Palayî we dikir. Erê. Ve çi digot dema we palayî dikir? Di stran. Stran bide. Çi digotin? Wallah ez wan nizanim. Bi zilama te dît çinî ne pîreka. We jî ne diçûn? Me çû qefil tanî ma em ji zanim bê dibên çi. Dema dikirin. Erê erê wala wilo dikirin. A niha bêjin derrase çêbûne. Erê bav û derrase çêbûne. Erê. Na her çêbûye. Û tu bê çi ev hewşa me wilo mezin bû ha. Erê. Sed pez hat devê derî sed û tiştek bû pezê min. Di vê malê de. Erê wala êm bû. Sed pez. Giş me hiltanî û datanî. Erê. Ez û Tena xwe bû. Zarokên biçûk bû. Zarokê te biçûk bû. Ez biçûk bûm. Şivanê me hebû. Kî bû şivan? Ereb bû. He. Ereb û gelkî ademî bû. Te- Ji Çeshayê. He. Feqîr wana miriyê. Yani ew te çawa dikirin zarok xwedî dikirin? Win jî mîvan dihatin. Erê mîvanên pir dihatin. Erê. Erê olam giş şerjî dikir, berjî jî şerjî dikir, li vir jî şerjî dikir ji war. Belê. Ez û min giş nanê sêrê min çê dikir He. û gişa dihatin xwarin xwediyê min bûn giş. Te çi- çawa kanîn ber bigişta? Ya saet kez wek berê bûm heta xelkê çî dikin min min teştik nan çê dikir. Ca dirê'î bûm ez xort bûm. Ay Xwedê te bêle. Nanê tenûrê hebû. Eh tenûra min hîn wiha ye. Hîn ez çê dikim. Hîn e. Tenûra kê te te kê çêkir? Ez çê dikim. Te bixwe te bixwe Min çê kir ez Hevriya wê çê kir. Ez tira û me çê kir. Baş e. Dadê ev jî lokus bû çi bû ev? Fanos. Fanos. Fanosa berî. Me bi xwe dibir berriyê ev. Me dibir berriyê ku derê? Em heta çiyayê Evdilezîzê em çûne. Heya wir tu diçû. Me pezê xwe dibir wir. Û heta holê em çûne. Hetanî gundê me re Hnêfîş em çûne li ber xeta Mihetê. Em çûne wir jî. Xweş wê rojna. Te zarokê xwe jî dibirin. Erê zarokê min wir bû min dibir û şivanê. Çi qas dema li ber? Heta bihar diçû dibû havîn de resê min dihatin malê. Sê meha diman. Sê meha wîn diçûn diman û vedigerin dihatin. Erê wela dor min dihatin. Eza bû. Wela xweş bû. Xweş bû. Xweş bû wela. Şivanê me hebû me didût û me karik nedikir. E kî penêr çêdikir? Min çêdikir. Te bi xwe çêdikir. Tu kê ve bû wê demê? Ez û şivan û zilamê xwe bûn hersî bûn. Me pez dikir şebakê, me girê da hestê wa û min didût. Ew rojna xweş bû. Xas ew rojna vegere ne? Gavang ne çî me pez ne difirot. Ev şer çêbû me pez firot. He. Ya dest bi çûre çêbû. Taybet em ê jî vê herêma we jî Erê wala. Planê milet derket û dîsa nav vegerî gundê xwe. Mere nema dir berriyê. Berrî nema xweş bûyî. Nema. Ê Daeş ketê û çî ketê çû. Xêra wê çû. De inşallah em hêvî dikim xweştir bibê. Erê wala. Erê. Ev jî te bi destê xwe çêkiriye ev çi ye ka? Erê erê. Me li kes mere girê diya. Eh. Terî şêlê Xwe girê çêdike van. Eh. Û ev jî min çêkir. Ev jî te bi xwe Ev jî çêkirî? min dirût min çêkirî. Erê. Erê. Yani hemî tişt bi destê dayikê ye. Tiştî bikire tune. Na. Ne? Na wela min nekirîne. He. Ev cil bergê te jî ê ku derê ne em na? Min kirîne min kîna min heyî didirûm. Tu bi xwe jî didirû? Eh. Yadê bi xwe jî didirû. Erê wela ez çekaş. Heq na. He. Ti jî ez heq nadim. Kî bîn ez wilo didirûm şiwar. Yani kî tê ba te tu jer didirî. Ez heq nastînim. Makîna te heye? Erê me kînam heye. Mal ba. Jinê gund tê ba te? He. Ê dora me jî tên cîranê me ne tên. Kijan gundin a? Mala Ebbas û ev kirîvanê me ne vî ereb hava. He. Ricim. Yani kî were ba dayikê jê re didurî. Erê wala didurî. Wê destê te sax biya dê. Sax bi Rabbî. Hûn ti car nekevin înşallah. Sax biya dê. Mala te ava vêm. Kêfxweş bû. Sax be ser çavê min hûn hatin. Sax biya dê. Te bi xatirê te. Ahlan û sahlan, ahlan û sahlan. Kaz mal jî. Sax bi Rabbî. Spas. Xatirê te. Merhaba. Ve çawa ye? Dengê berxika dengê miya çawa di baş e? Wey sağ Rabbi. Navê te bixêr? Ferhat. Çi dengê wan xweş be? Gelkî xweş e. Ferhat. Berê. Navekî Kurdî xweş ha. Berê. Didî strana Ferhat û Şêrînê ne? Çêroka wê. Çîrok. Çêroka wê zanê? Xwedê zanim hiş hev dikirin. Erê. Û hew ev wala. Hew. Didî çêrokê gevene eşqa Kurda ye. Keç û xur bû navê Ferhat û Şêrînê. Ferhat û Şêrîn berê. Strana wê jî ye. Strana yekemîn car bi dengê Mihemed Welî da gotin. Te guhdar kirî? Xwedê nizanim nayê bîra. Nayê bîra te ne? Tu çend sal î Ferhat? Dê 30 sal. 30 sal. Ka perê xwe bide kemîrê ji bo temaşevan te bîne. Roja ev denga tê te ne? Erê wala. Û rojekê nehê tê? Tê çawa bikê? Xwedê ez wê şevê ranazim. Ger rojekê dengê pez nedê Ferhat wê şevê nikare raze. Rast e benî. Ne? He. Ê baş e wallah xweş e. Tedî zengil he, zengil hene? Zengil na wala miriya mefrot nema hindik man pas. He. He. Ana çend ne? Xwedê dor 30 heywanî may. 30. Berê çi qasa bû? Xwedê sed bû zêdî sedî bû ca. He. Sedî berê zêtirî sedî bû. Zêtirî sedî bû he. Tu bi tenê li ber dimînî li kesî te re ye? Na ez tenê me. Karekî din dikî? Na wala. Tenê pez. Tenê pez. Ev jî cihê pez e? Ev cihê pez e he. Cihê wan wiha çêkirî. Ev çend sal we çêkirî cihê wan? Ê wala kevin cihê wan. 30 Kev. sal teqrîben heye bêtir. Kê girt? Bavê te ne? Bavê me. Navê xwe çi ye? Fewzî. Ka bavê te li ku ye? Rehmet kirî wan. Rehma Xwedê lê bê. Yê te bi sax. Û dayika te? Dayika min sax. Kanî ye? Li mal e? Li mal e. Navê wê çi ye? Foza. Silafê me gelekî ji bo wê. Wê sax bi Rebî. Sax bê. Ev çi ban dike, çi bi ban dike? Ê wextê êmê way. Erê, ha na tu derbas hindir bike. E. He? E wextê êmê way ban dikin. Gerek derbas bike. E, ew Êm hazir e. E. Kanî êma wan? Êmê wan ana zêdeyînim. Dê kar e. Dê derbas hindir bê? Erê ez derbas hindir bim êm deynim. Ê dê. Ha ji ber wê a bire çawa çav li derî ketin giştî berê xwe dan vir. Erê ew jî wextê xwe naz. He wext aha hatin. Ketin dû me. He çima tê derî bigirê? Ji bo derbas nebe. Çima? Heya zî êm deynim. He. Dê dê. A giştî birçî bûne hatine ber derî. Kanekî bêhna xwe fere bikin bisekinin heya êma we dîtinê. Ka Ferhat ka ku çû? Ha a êm hat. Ne. A destpêkê. E derî vekim. E derî venekim. Na na heya êm ez deynim. He, te dîne hesê ciya. E. Ka ava wê li ku ye? Avê dinî ku ye? Av ji derve ye. Ji derve ye? Ji ber çileyê ji bo tim avê venexwin. He. Ava cemidî ye. Erê. Ava germ, tin ava germ dino. Ava germ. Ava germ e. Dinya gelekî sar e. Sar e ne baş a cemidî. He. Ana derî vekim? Na hîn genim bi ser dakim. Hîn e? Eh. Ka. Ne. Ka. Ew jî nan e. Nan û ceh. Nan û ceh. Û genim. He. He. Erê, di rojê çend cara xwarinê didê? Wala çar carî dima. Çar cara. Çar cara e. He. Sibê, nîvro? Sibê, nîvro, êvarî û taliya şevê jî carekî. Ji ber şev dirêj. Çar cara dixwin. Erê. He. Dê na derî veke. Ka deqe ez ê wan derî veke. Ka. Feqîr birçî bûne min a were xwarina xwe bixwin. He. Ha derî vekî ha. Ha. Çawa hatin? Dî wer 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 wer. Ay. Ez here kirim. Dî wer. Birçî bûne. Ha. Allah. Kanik were vir, hinik were vir. Ka berxikê biçûk hene? Berxikê biçûk berê di doz sê hene. Ha, berxikê biçûk jî hene. De baş. Ah, çima nayê vir? Ka were vir. Tenê li vir dixwin. Erê piranî dirin wir. De baş e. Ferhat gelek spasiyê te dikin qurban. Dinya jî gelekî sar e. Em ê xatir ji te bixwazin. Wê ser çavê min. Spas, saet xweş. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Tew, tew. Ay delal dewezê li qam û qilafetê dinêrime dibêm gidî gidiyano rebeno çi şêrîno ay ay delal. Qirika vê kafir bavê heçê nedîtî rebeno arifo çi şêrîno ay ay delal. Ma tu nizanî ev dilê min hemî bi kul in, hemî bi êş in, hemî bi elem in, tev de tev birîn in. Ay delal ay delal, wela zêdetirî muhbeta delal navira min û te de. Baran barî hûr hûr lêwan zozana lêwan zo Şivan pez berdaye çiya û xozana çiya û xozana Agrê dilê min geş bûye Çima nayê zalim çima nayê zalim çima nayê zalim çima tayê Agrê dilê min geş bûye çima nayê zalim çima nayê zalim çima Nayê zalên çima tayê. Negrî dilo negrît ne nalîne ne nalîne Çavê min û hêsrat ne barîne ne barîne Agrê dilê min geş bûye Nevemrîne zalim Nevemrîne zalim Nevemrîne zalim Nevemrîne Agrê dilê min geş bûye Nevemrîne zalim Nevemrîne zalim Nevemrîne zalim Nevemrîne Ay deng li dinê vê. Gelek spas. Em li ser bi fêr rûniştine û bakî cemidî tê li ema ronî dilê me germ ker. Rastî jî dengê te saf ê. Gelek spas. Û saza te jî maşallah gelekî xweş e. Sax û rebî. Spas. Ê roniyê hêja ev gundê te ye. Ema te li Qamişo mezin bûye. Ne? Rast e. Minik behsa hunera te bikin. Kê alîkariya te kir? Em bêjin nikî hunera te çawa dest pê bû? Hunera me ez refa siya de bûm. Li dibistanê wilo mamosteyê me jî alîkarî me dikirin û tedî beşa muzîkê jî hebû. Û rastî piştgiriya ewlî ê piştgirî da me bavê min bû ez gelek spasiya wî dikim. Ji xwe ana ew jî me re pişka wî re ye. Silavê me ji bavê te. Û dayika te? Dayika min wala ne ew qasî. Navê xwe çi ye? Silavê me ji bo dayika te jî. Navê dayika min Şêxayî. Silavê me jê re. Gelek spas. Te dî bavê min jî ew jî amûrjen bû. Li tembûrê dida. He. Îca bes te dî ê zilamê kevin wilo tefkîra wana ne ew qasî û Yani ana huner bûye bûye tiştekî Beşekî ji civakê beşekî ji civakê rastî û gelek yani bi rastî ez kêfxweş im jî gelek milet in û zarokê xwe gelek gelekî dişînin aleta û û gelekî yani piştgiriyê didin wana ji bo ku muzîkê pêş bixin û bi rastî bi taybet muzîka kurdî. Belê. Yani gelek ferq û cudahî çêbûyî ji demê berê heta demê niha. Rastî jî ronî hêja. Ew nifşê kevin gelek zehmetî dîn. Yani min em xanekî min dîn yani ji ber ku min dibîstin ji xwe bernama me jî yani her yek rengê êşa xwe dibêje yani. Ê dibêje bavê min tembûr şikandî kî ye, ê dibê kî bavê min keman şikandî kî ye. Lê em bêjin niha di vê şoreşê de bi rastî jî her kes zarokê xwe dixwaze fêrî muzîkê bê. Rast. Gelekî baş e. Niha em bêjin çi ji Dêrikê dibê heya Efrînê Hemî miletê me zarokê xwe dibin amûra jê re dikirin. Dixwazin bibin peymangeha, dixwazin bibin çand û hunerê, dixwazin zarokê xwe fêrî muzîkê bin. Yanî bin çiqasa ferq cudabûn a berê û niha heye. Tu dixwazî spasiya bavê xwe bikî û kesî din bikî heye? Em jî ê alîkariyê te kirine. Ez dixwazim spasiya mamosteyê xwe bikim. Mamoste Mistefa Emer bû destpêkê û dûdakê mamoste Mihemed Smaîl. Gelek silavên min ji wan hene. Û silavên min ji bavê min re heye û ji malbata min re heye û ez gelekî spasiya we dikim, gelek piştgirî min dîtin û gelek min teebîn. Belê. Em hinekî behsa stranan, em bijîn stranê te bi xwe jî hene? Stranên bi xwe hene. Eh. Çend stran? Ji gotinên Mamoste Rojîn bû. Stranek bû ser şehîd Tolhildan bû. Bes 2017, 18 di wan dema de. Zû da ye? Te kirî klîpa wê heye? Na. Tenê? Tenê deng? Tenê deng. Belê. Aniha em bêjin di beşê muzîkî te di ku der dixebitê? Ez di kur de dixebitim. Ez li peymangeha harmonî diderisînim. Ji xwe ez jî wek mamostakî li wê derê me. Û hunermendên wekî din ez bi war alîkar dibim. Bi war derdikevim mesela. Hunergeha welat? Hunergehê jî. Ez zanim wek ez zanim strana Derwêşê Ebdî. Te dor da jî kar kiriye. Rast. Muzîk ne. Rastî gelekî klîpkî serkeftî bû. Rast e. Yanî em bêjin kûka Kurda ye. Dema em bêjin strana Derwêşê Ebdî ew çêrokê me yê Kurda. Ji xwe dengbêjê hemî yanî ne ger ne ji dengbêjan ba ji xwe çêrokê me Kurdî nedatin belgekirin yanî. Wan stran digotin Hema çêrokê stranê me em bêjin dîroka me hemî di dengbêjî de hatî gotin. Rast. Ji bo 2026 a çi tê çi bikê? Ana em derbasî sala nû dibin yanê. Rastî em dixwazin di demê bê de û di sersala me yê neh de 2026 a de. Ez bi hêvî me çi miletê me hebe miletê Kurd ku zarê xwe her yek ji wana meselen fêrî amûrekê bike da ku ev ev welat bi va zarokan bê xemlandin ji bo cîhanê yanî çilo tenê yanî em dixwazin ino gelek fêr bibin ser aleta meselen orkestrê me çêbibin. Tiştên gelkî ana bi rastî wek Peymangeha Bilind a Hunerî ez gelek spasiyê ji war dikim. Tedî li Dêrikê ye, beşê sînema, muzîkê û û şanoyê ye. Bi rastî derfetek gelekî mezin e ji bo ku zarok fêrî wî tiştî bibin û em spasiyê ji ji te re dikin û ji Kamîr Pişkamî re û Gelek spas em gelek spasiya we dikin û em hatin vir. Sax bê. Ev gundê me jî ne tenê gundê te jî. Rast e. Gundê me xweş e. Berf jî hatiye. Ema gund bi milet xweş dibê. Milet çiqas xweş bike wexsa xweş bibê ne. Rast e. Spasiya te dikin Ronî ema tê stranek dij me re bêjî. Ez ê ji temaşevanan xatir bixwazim û tê stranek dij me re bêjî dibê. Temaşevanê me ezîz em car din dibêjin spasiya we dikin heyên hawî li ber ekranê bûn wel ax welat temaşe dikir 2026 em rojên xweş û kêf xweşî ji we hemiya re dixwazin dawê de jî ronî ji me re stranekê bêjê ji gundê qazî em dibêjin bi xatirê we. Agirê derdê teyra sotime we. Perperîk. Awirê wan her du çava dil vekir me we. Sed perî. Sed derî dadan li ber min ta kulek Dîlberê Lê qet min nikarîbû vekim ez li ber xwe Sed perî Were were nik min rûne Dilên bigre û bikewîne Were were nik min rûne Dilên bigre û bikewîne Eger rojê sene bînim Hemî wextal min gerîne Hemî demal min gerîne Eger rojê sene bînim Hemî wextal min gerîne Hemî demal min gerîne Were were renge esmerê Wek kuhlîlka li bin cerê Were were renge esmerê. Wek kulîlka li pencerê şev û rojan xeyalê da dil û hêna dane derê dil û hêna dane berê wa. Şev û rojan xeyalê da dil û hêna dane serê dil û hêna dane berê wa. Feryad seda xo eman lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula lê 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 ciwanê Feryad sed axo eman lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula Lê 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 ciwanê heyfa evîn emrê ciwan Lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula Lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula Lê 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 ciwan Heyfa min îl emrê ciwan Lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula Lê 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 ciwanê min daye ber derd û kula Eman eman lê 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 ciwanê Xatirê we.